خوندەکانو ئیرۆ ئەمی وانەیە پێنجەم ji beşa duyem ji pirtûka zimanê Kurdî arifê pênc bistînin waneya me ya îro helbeste yan jî sirûd e. Destpêkê di waneyeke din jî me helbestek bir me got çima helbestvan helbestan dinivîsînin me got helbestvan helbestan dinivîsînin ji bo ku hest û ramanên xwe bighêjînin mirovên din yanî dema ku em helbestvanekî bixwînin em ê nas bikin ev helbestvan çi ramanê dighîne me çi hestî wî yê di helbestê de hemû tê diyar kirin. Îro helbesta me bi navê Ala Rengîn. Ala Rengîn ev helbesta han helbestvanê me yê Kurd Osman Sebrî nivîsandiye. Tê de li ser ala welatê xwe Ala Rengîn diaxive û her rengekî jî şîrovet dike gotê çi wate yê. Ji bo ku em ramana vê helbestê nas bikin û em hest û ramanên helbestvan nas bikin em ê derbasî helbestê bibin û bi hev re bixwînin em ê nas bikin bê helbestvan daxwaza çi dike. Min divê hertû bilind bî Ala Rengîn kesk û zer. Hem xweşî hem ceng û rûmet tên zanîn ji sor û gewr. Dûr nêzik ez ê te hildim tu yê xem labanê min. Ger bivê derman mirin bî bo te gorî canê min. Herçî xortin herçî Kurdin bo te lavjan dibêjin. Leşkerim bo te ala min divê gurmîn û şer. Di helbesta me de helbestvan destpêkê ala xwe şîrovet dike, ala welatê xwe, Ala Rengîn dibêje min divê hertû bilind bî daxwaza wî ku dixwaze her tim ala welatê wî bilind be û bilindkirina alê sembola çi ye? Sembola serkeftin û rizgarkirinê ye. Dixwaze her tim welatê wî rizgar be û ala wî jî hildayî be. Ala Rengîn kesk û zer. Rengê kesk rengê xwezaya welatê me ye. Me got welatê me welatekî xwedî xwezayakî gelekî xweş e ku şînatî deşt û zozan û çiya tê de hene û zer jî rengê rojê ye ku avhewaya welatê me avhewayeke xweş e. Her 4 demsal tê de hene havîn û bihar û payîz û zivistan ev her 4 demsal di welatê me de hene ku welatê me dikeve navbera her dû rêzê çiyayên Zagros û Toros û her dû çemên Dicle û Ferat ev xakeke gelekî xweş e û xwezaya wê jî her tim bi xêr û bêr e. Dibêje him xweşî him ceng û rûmet tên zanîn ji sor û gewr. Dibêje rengê sor rengê ceng û rûmetê ye. Rengê şer e. Rengê sor rengê xwînê ye. Rengê şer dema li heng şer dikin bi xwîna xwe rûmeta xwe û welatê xwe rizgar dikin û bi rûmet dijîn. Gewr rengê gewr rengê xweşî ye. Rengê gewr xweşiya jiyanê şîrove dike û rengê sor ceng û rûmetê şîrove dike. Dibêje him xweşî him ceng û şer tên zanîn ji sor û gewr. Dûr nêzik ez ê te hildim tu yê xem labanê min. Hêviya helbestvan heye ku ala xwe hilde û ev jî dibêje xem labanê min yanî banê min bi ala welatê min rengîn dibe û ciwan dibe. Ger bi vê derman mirin bî bo te gorî canê min. Bê heger rizgarkirina te bi mirinê be ez canê xwe fedayî te dikim welatê min. Herçî xortin herçî Kurdin bo te lavjan dibêjin. Yanî xort û ciwanên Kurdan ji bo welatê xwe û ji bo ala welatê xwe lavjan dibêjin yanî stranan dibêjin. Peyva lavjan tê wateya stran. Ji ber hezkirina wan ji ala welatê wan re û ji welatê wan re stranan dibêjin. Leşkerim bo te ala min divê gurmîn û şer. Em dibînin ku helbestvan coşa şer di hindirê wî de heye dibêje leşkerim bo te welatê min ez şervanim ji bo te welatê min divê gurmîn û şer dixwaze ku welatê xwe rizgar bike. Ev coş
جۆشا شەر ji hezkirina welat hatiye. Me got helbestvanê me jî navê wî Osman Sebrî ye. Em ê xwendekarino em ê herin rûpela şêstî hin peyvên hen em ê wan bixwînin lê berî ku em peyvên nû nas bikin em ê wateya ramana xwe ya helbestê me got çi raman di helbesta me de heye, helbestvan çi ji me re dibêje, dixwaze ku ala welatî wî were hildan ji ber hezkirina wî ji welatê wî re. Em ê bêjin ramana bingehîn, ramana vê helbestê çi ye? Hezkirina helbestvan ji ala welatê wî re. Hezkirina helbestvan ji ala welatê wî re. Lê di rûpela şêstî de em ê bixwînin hin peyvên nû dibê ceng, ceng tê wateya şer. Rûmet, rûmet tê wateya keramet û nirx. Xeml, xeml tê wateya ciwanî. Me got xemla banê min yanî ciwanî û rengînî. Peyva gorî, gorî yanî fîda. Ez canê xwe gorî welatê xwe bikim yanî fîdayî. Helbestvan dibêje bo te gorî canê min yanî fîdayî te dikim canê xwe. Lavij yanî stran, lavij yanî stran. û herwiha xwendekarên hêja em dibînin ku di rûpela şêstî de jî hinekî agahî li ser helbestvanê me ê Kurd Osman Sebrî hin agahî hene dibêje helbestvan Osman Sebrî ew bi xwe ji Bakurê Kurdistanê ye, ji Bakurê Kurdistanê ji dayîk bûye, ji gundekî navê wî Narince, ji gundê Narinceyê ye, di sala 1905 ji dayîk bûye. Sala 1905 ji dayîk bûye. û ji ber ku ji ber zehmetiya jiyanê di Tirkiyê de ji ber sîstema desthilatdar ji Tirkiyê derketiye û li Şamê paytexta Sûrî jiyana xwe berdewam kir û di sala 1993 de canê xwe ji dest da û li bajarê Şamê koça dawî kiriye. Li bajarê Tirabespiyê hatiye veşartin û gelek xebatî wî hene di aliyê zimanê Kurdî de û hin bermahiyên ku wî nivîsandine jî hene. Em ê li ser helbestvanê xwe Osman Sebrî hin agahiyan nas bikin wek ku helbestvanê me Osman Sebrî ji Bakurê Kurdistanê ye, li Bakurê Kurdistanê ji dayîk bûye, di sala 1905 de li gundê Narinceyê ji dayîk bûye, lê ji Tirkiyê ji ber sîstema Tirkiya desthilatdar hat bajarê Şamê, li Şamê yê paytexta Sûriyê niştehcih bû, yanî li wê de jiyana xwe berdewam kir û di sala 1993 de jiyana xwe ji dest da û li bajarê Dirbêsiyê hat veşartin. Hin berhemên helbestvanê me hene û xebat û karê wî jî di warê wêjeyî û di warê ramyarî de hene. Di rûpela şêstî de ev ji me re hatiye diyarkirin xwendekarên hêja dibêje em hevrevekin ser rûpela şêstî dibêje apê Osman Sebrî di sala 1905 de li gundê Narinceyê yê Bakurê Kurdistanê ji dayîk bûye, ji ber sîstema dewleta Tirkiyê derbasî Rojavayê Kurdistanê dibe û li Şama paytexta Sûriyê niştecih dibe. Ji bo gelê Kurd û mafê wî gelek xebatên ramyarî û wêjeyî kirine. Di sala 1993 de li Şamê koça dawî kiriye û li berkevira girêdayê Dirbêsiyê hatiye oxir kirin. Hin berhemî wî jî hene
شمر دانين آبي عثمان آبي بيوا آبي يعني ريز قرتن يددن هلبستوان هن برهمين وي چار لهنگ الفبايا كردي ديوانا باهوز ديوانا آبو پرتوكا ليكوليني لسر زمان وري زمانا كردي أفجي برهمين هلبستواني مهي أمي بهفره هرن رو پلاشيستي ويكي خوندكارن هيجا گفتگويا واني هي أمي پرسي واني مي چار سر بكن أمي پرسا دست بيكي بخوينن بيجا هلبستوان ده هلبستي ده دا بشا چه ديكا دا بشا چه ديكا يعني لسر چه دا آخوه چه دا خوازي بيهينما هلبستوان دا بشا آلا ولاتي خوا ديكا أمي بيجن پرسایەکی و بەرسڤاوێ ئەڤە هەلبەستوان دابەشە ئالا وەلاتی خوا دکە پرسا ددوا دبێژە di malika pênc û şeşan de Osman Sebrî dixwaze çi daxwaza çi dike? Daxwaza çi dike di malika pênc û şeşan de xwendekarên hêja me got malik çi? Malik di xêzikin. Ev xêzikek e û ev xêzikek. Ev her du xêzik bi hev re dibin malikek ji helbestê û ev jî dibe malikek ji helbestê. Ev malika sisiyayî. Ev malika çarayî û ev a pêncayî û ev malika şeşayî. Pirsa didwa dibêje di malika pênc û şeşan de Osman Sebrî daxwaza çi dike? Dibe herçî xwardin, herçî kurdin bo te lavjan dibêjin di malika pêncan de daxwaza xebata ciwanê Kurd dike ku her tim ciwanê Kurd di xebatê de bin û li ser hezkirina welat û ala xwe stranan binivîsîn û stranan bêjin û xwedî hêz û xebat bin. Leşkerin bo te ala min divê gurmîn û şer dixwaze coşa şer jî di dilê ciwanên Kurd de hebin ji ber ku ciwan ew bingeha civakê ne û bingeha welatin. Pirsê mayî xwendekarên hêja ev jî ji werekarê malê ne hûn ê wan bixwînin û çareser bikin bi alîkariya dayîk bav û xwişk û birayên xwe hûn ê jî li ser waneyê hinekî bixebitin û vê derê waneya me bi dawî dibe. Spas ji bo temaşekirinê û hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.